ji bernameyê karên zor dem baş temaşevanê Necat ve bernameyê xwe da em li bajarê Amedê ne em ê îro karekî balkêş bînin ser ekranên wê. Bi rastî karekî gelekî ji zor e. Karê bazarê bi karkerên bazarê re em ê bipeyvin. Ev karekî çawa ye kerem kin em hevdû re temaşe bikin. Serê sibê zû ye. Karkerên bazarê jî hêdî amedekariya xwe dikin. Em jî ji bo bazar bibînin carekî hemî bazarê digerin. Hûn jî dibînin guja baranê ye û rojekî têra xwe sar e. Bazarvan jî amedekariya xwe ya rojê dikin. Ji ber baranê bazarvan jî bi alîkariya hev sîwanê xwe vedikin û kîçî bifroşe datîne ser tebeleyên xwe. Em li Dicle kenta girêdayê bajarê Amedê ne îro mebkarê bazarê derket pêşberî we. Bi rastî di nav karên zehmet da ev kar ji cihê xwe digir ji ber wê yekê em serê sibê zû hatin bazarê. Me hinek amedekariya xwe kir û me bi dest roja xwe û karê xwe kir. Ez jî ji bo xebatê alîkariyê dikim û em bi hev re sêv xweş kamyonê hildigirin û datînin erdê. Ev xaseyên ku hildigirim nêzî 3 kîloyê ne. İro emet pazarê da sêva firoşin. Me qasayê vala kir namê deyên ser tevlê û em ê dest bi xebata xwe bikin. Piştî me sêvê xwe danî vê carê jî em tableya xwe amade dikin. Li vê derê her bazarvanekî ciyê wî heye û tableya xwe jî li gor wî ciyê datîne. Dema ku tableya me amade dibe em sêvê xwe datînin ser tableyê. Bi baldarî em sêvê xwe vala dikin. Belê ev bazarekî gelekî mezin e di nav bazarên Amedê da em dikarin bêjin di nav bazarên herî mezin da cî digire. Niha di serî da kamyon hat vê derê me kamyonê sêvê xwe vala kir îro me sêva firot karê sêva kir di serî da. Me pêşî tableya xwe amade kir textê xwe danî ser hevdû naylonekê şîn danî serî û paşî sêvê xwe yek bi yek amade kir û piştî wî jî me dest firotna sêvê kir. Niha Çetin hinekî mesela tu heftê çend roj dişî pazar hinekî dikarî bas bikî? Heftê 6 roj ki em naxebitin. Kîjan û naxebitî? Roja çarşemê. Çima çarşemê? Ew roj qet îş nabe. He. Yani cê pazarê nexweş e. Roja çarşema îsaetê didin xwe. Tu çi ku derê mesela 6 roj 6 jara tu cih datînê?
ایرو لبره Pazara. سبا یرنی اولیه دوست به حضور evleriye. روز her rojevi cikiyem dağıtayım. Tu çit bir öderi? Sevdi ben. Dudoni vablavana. Ev ya da doni bir yedinden sesene. Tu jev ki aciz mi? Mesela kuye göre de sıvıvdı, de sıvıvdı, ya da sıvıvdı, ya da No. sıvıvdı ya. No. Yok marki nasıl? No. Evet. Ama direk Çoğu. ev dikin. Çoğu. Ama peşi hava Çima. tera dikin. Dehelisini. Çima. Nizam. Evet ben ki çıkaz başı ne Ha. başı. Ha, burada günler mi? Kapta gün. Tu çava famdı ki mesela ev sev başı ne başı. Ligor çiğ famdı ki. Bu çend salam şuva bir işe dikin. Yani gavalemizden zanı sev çavaya. Başa xirabe. Kazancı bir çay ya. Yani o terat etki tutkari ki de var ama. Ama. İdare edin. Lezbarım isal kıraptırıcı. İsal xirabe. İsal necvar. Hej mi des mi vekir le keznat ne bu ne Kes not ya şuva vala yapasa. Hedi zivistan ejı. Azam livra o peşi livra yedi kalabalıktı var olsa. Ras. Bana merak etme. İdare etsin. Dema ku dibe nîvro bazar hedi kalabalık dibe. Gelê Kuldîce kentê nêzî bazarê Rûdinê ji bo pêwîstiyên xwe berê xwe didin bazarê. Hinekî jê biçûktir e ji ber wî kerem kabin. Sabe spas dikin xêratin. Bile. Ev ya size nivin, ev ya ji do nivin. Ev ya kilo ki gir, bu ya ji kilo git bazı. Miyeki ji bavezin. Tamam. Benim daha em seve xut froşun, serisi be emzu hatıbın. Hediye em seve xut froşun pazarcı nekidin ligor şeveke kalabalık bu lu tevgerci zidetir bu. Na xakte sevdisini em sevat froşun brasti zoreci yani. Böyle. Bak yemiş şimdi. Bu da yemiş. Tamam. Çıkası tuazın da kilo. Bir bakın ne kadar geliyorsa. Kerem ki. Siz sevnit fazla çetin. Çıkası kilo ki tuaz. Yeki de doji baviş ne bile be kilo ki. Beş milyon. Roj barisiniz. Benim naha az ji wek karkerê kîro dixebtim nav bazarê. Bi xêratê xalo. Sağ ol. Ev ya siz söyleyivin her du, ev ya ji do nîve. Ser çava. Beni undibinin ece öldüm ku vî karê bikim rastî yani ev beşa zêde zahmet nîne. Bi xêratim. Yani lê her tim kestên mecburun wan alakadar bin pirsawan bikin kî çi dixwaze li gor wî em seva dixin poşetê û didin wan ew jî perê xwe didin. Bi rastî ji wan re gelekî bihatê li gor çend me berê an jî salîn dibin. Navim min Çetin. Pazarê dixebitin. Zistanê zehmet e. Xebata me ki pir zehmet e. Xebata me ji xwe em tînin derin halê bar dikin. û tînin li vir dezgê xwe datînin.
تحت قدرتين و تشكي معنيه سيف به فرنجي به شبان تين سدد جوداتين وبرد سكنه أبطا ما هو سيس بي راضبن سيس بي زور راضبن وساعات شاش حفظ زيام درد كامل جبر أوا خبطا ما هو دو حب ساعة بابدا أبو سيف دوني سيف باش نابو تمام تشتغل خراد بن سيف خرانا به تینن نایفروتان زید مینه روز آدنا دیسا تفروتان و فرنگی مثلا تینن خراد به داون چوپه بوی سیف تینن جانا شنایی تینن فروشن ام جیل سرتبله خو سیوات فروشن براسی بازار جگر را بهاتی و کسین کوتن جبر بهابو نجی ناراضی بونه خو تینن زمان Benim namım Bazar Ahmet'ine serisi be emzu hatin rojeki geleki yeleki sarı şut serida baran bu me agrjina pexist ene kem xo germ dikin heş saat 11 ile hediye edi bazar kalabalık ve berku me gorojeki sar bu gel kesin kutem bazare danusandına gotun he nunu tem bazare emjina xo germ dikin Rastî karekî giran e û heya bazar bixede karker li ser piyane. Lê îro dikarin bêjin ku zorbûna vî karî herî zêde sarbûne. Baran heta piştî nîvro bêna ver dibare. Ji ber sermayê em jî agir pê dixin û xwe li ber agir germ dikin. Em jî carna xwe germ dikin, carna jî sêva difroşin. û dema ku teble vala dibe jî dîsa sêv ji qaseyan digirin û datînin ser tebleyê. Belê niha me behsa sêvê kir îro yanî me karê sêvê anî pêşberî we birasî sêvên ku îro me ji bo we amade kir û li vê derê firot ji Ispartayê dihatin hatine vê derê em dikarin bêjin li vê bazarê li gor salên berê an jî li gor demên berê standin firotin kirêtin gelekî kêm e ji ber çima ji ber ku bi rastî jî her tişt pir biha ye ji ber ku sêv jî biha bûn hinek alaka jî li gor tebleyên din kêm bûn. Li vî bazarê her cûreyên sebze, fêkî û hemî pêwîstî tên firotin. Gel jî ji bo pêdiviyên xwe berê xwe didin bazarê û bazar jî niha li gor serê sibê qelebalix e. Belê bazara me berdewam e îro xebata me ya karê me yê bazarê me li ser tebleya sêvê hinekî xebitî me hinekî sêv firot danûsandinê kir bi gerre nam hatin ser tebleyek dinê li vê derê jî lêmon hene, kundir hene, meydanoz hene û gelek tişt hene li vê derê lihana hene kelem dibêjin jêra ew hene em ê niha jî wana firoşin li ser vê tebleyê bixebitin bi rastî rojekî gelekî sar e kam mirin wê xebatek çawa be em temaşe bikin bev dûre.
pırasa jina bahçe hatiye. Demete usaye hineki kreje u servi kalke ke emri kalke radıkın. Pakış dikin u gatirin ali kiş bu frotane amade dbe pişti kutu bakış kırık. Evi sertebre çen kes berdura çubun malbat ne olsa اه çen kes. وابي منا وبيجي ورتاقية ازو بريق تماما Çavaya iro. ولا ايش خرقها نابا زفصانة سازون قاطات دبن İro jizan sare bahram bu şevaki. لقورا عافين ايش قلق او بيقرق ديون Bahaya işte çen kes çen minak mesela jin zilam dağıtın diyorsun bahaya yani diyor. ولا لقورا ارسال بايا راسا مثلا normalde بيا بار 2 مليون نيبو يرو بيا 4 مليون Ev ya. ليمون بيسد 10 مليون كيبو بيا 2 مليون نيف بنا مليون نيف مليون كيبو 2 مليون نيف 2 مليون 3 مليون نيف 3 مليون نيف Bahaya öyle ki baha bu ye. لانا حفصل بينجي بيسد بو بيا 2 مليون يا تش زيادة بيا Demem ro bu fikri pır baha Valla- bir belki pır sedahat keseri. aynen الإنسان يشخو عسكري وجد الدربات أو بكاسة بش خلاص حياته خلاص ناض في شيء يشخو سازونة سازونة أي فين عائلية زفصانة عائلية زفصانة شخو يشقرخه دي ساجي شيء ما ديام شخو مجبوري أنت باشخاص شخو مسلك جيتنا يو زعمتي مثلا شا بيجم زعمتي تنيفه شوي راد بيت شي حاله خوش خو زاده تنه ondan sonra شخو يشي بس tam زعمتي دو بيرا سي روجا شخو تمال بخرا بقى شخو تيا زرار دكي وانا شخو يشي قرغه لغورا فين با بي قرغ بيه وقت يشي تنا بس تنكاي سرمجي بكي سرمجي نو زعمت دبا بيدا uğraşmış دبي وبدا انا جيرتش بهاي gerçekten melaji bir zorlukla o geçindirmişti. Amerika digri askeri ücret te pazarı en az 300 milyon 400 milyon da pazarı. Kan ya sabiye gura çöpegre Ev pirega gura çöpegre yani kare sare me ne kare derha. Ha askeri ücret ki sanki bir kula gerçekten her zaman da beni da adamını. Her zaman dindar halkı. Hatta sare ma khubine sağdan soldan jevale qudayın dike ev dike. جبري او ave ما يشي ما ديام امش خو يشي قدام دك نه كاري خلقه كسر سر متنه 10 مليون باجي ام بير رازين انا كو مرن ديشات دا بش خلن يكي سر ما ب تنكا يروني نكا يشوار عتين انا وبخوي ابا وبخوي ميري 5 مليون دا راح يتشتغل غوزه Gelekî cara sebze kireçtên bazarê û hewceyê bên paqijkirin. Ev karê paqijkirinê kulber sermayê têkirin li gor min gelekî zehmet bû.
gelekî li ser rewşa vî bazarê bipeyvin ez xwazim minekî bahsa rewşa bazarê jora bikim. Li vê derê ciwan jiyene, kesên temen mezin jiyene, lê bi rastî ya herî xemgîn li vê derê zarok jiyene. Ew jî bala me kişand. Ji neçarî ji ber ku krîza aborî jî heye, li vê derê di her temenî de kes dixebitin. Dîsa ji ber sedema krîza aborî îro ev bazar bazarek gelekî mezin û qelebalix e li rewşên normal de rewşên asayî de. Lê bi rastî îro ew qas qelebalixek zêde tune ye. Ji ber ku tiştên vê derê an jî ev fêkî zebzeyên vê derê ji bo gel bihatin. Belê ji ber krîza aborî him gel him jî bazarvan nerazîne û dibên îsal ne tiştekî tê firotin ne jî têkirin. Niha îro em bi karê bazarê li pêş beriye bûn. Min bi xwe jî vî karê ceriband. Ez karim bêjim karekî zor bû. Ji ber ku hê ji destê min cemidin demsal jî demsala zivistanê ji ber wê ew jî zorîtiyek bû. Dîsa ev kar wek karên din serpiya hat kirin. Îro jî em hemû li serpiya bûn heya ku me xebata xwe domand. Dîsa dixwazim minekî basa karkerên vê derê xebatkarên vê derê bikim. Ev kar nîvê şevê dest pê dike. Karker berdestê sibê bi şev hêja kuron ne derketiye diçin halê ji wê derê tiştên ku bînin vê derê bifroşin ji wir distînin tên bazarê heya ku tiştên xwe bifroşin disekinin carna saet dibe heşt neh de heya ku tebileyên xwe berhev dikin û diçin mala xwe ji ber wê yekê ji bo karkerên vê derê bi rastî jî jiyanekî zor e bi rastî jî rewşekî em dikarin bêjin xerabe di karên din de yê zehmet de jî heya ji destê me hat mêvanan radixîz berçava di pêşeroj de jî dîsa em karên zor zehmet li pêşberî wê bin îro jî me bername xwe li vê derê li Amedê li Diclekê tê bi dawê kir heya bernameyek din dema xweş be.